Li bajarê Hesekê Kurdistana Sûriyeyê duh bi sedan kes kom bûn û biryarên PYD'ê bi tundî şermezar kirin. Lê beriya ku xwepêşandan bi dawî were, hêzên asayîşa PYD'ê li gel hejmareke endamên wê partiyê êrîşî xwepêşandanê kirin. Li ser daxwaza Xwecehiya Hesekê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê, bi sedan welatiyê wê bajarê li taxa Salihiyê ji bo şermezarkirina biryarên PYD'ê kom bûn. Tevî ku hêzên asayîşê û yên cewherî yên PYD'ê rê li pêşiya xelkê girtin. Di xwepêşandanê de Fasla Yûsif, cîgira serokê ENKS'ê axaftinek pêşkêş kir û tê de biryarên leşkeriya neçar û rêbazên aydoloçkirî şermezar kir. Bi van karê aştiyane em dibêjin na ji eskeriya neçar re, na ji van rêbazê çewt re, na ku destê xwe datînin ser mal û milkê xelkê. Nema tê qebûlkirin ev siyaset divê bê rawestandin, divê bê sekenandin, divê miletê Kurd bi yek hêz û yek deng bin û yek nerîn bin. Em nema qebûl dikin ew dema dirêj ku Partiya Be'es ku me eqsa dikir û digot Kurd li Sûrî tune ne, Ew dem çû, ew dem xelas bû. Îro qonaxeke nuh dest pê kiriye. Îro Sûriye bi hezaran qurbanî danîne. Ji bo Sûriyeke nuh, ji bo Sûriyeke azad, ji bo Sûriyeke ku mafê miletê Kurd tê de qezenc bibe. Ji bo vê yekê jî em dibêjin me berdewam bin. Ev siyasetana û ev kiryarê çewt ti carî xizmeta miletê me nake, tenê xizmeta dijmin dike. Û ev siyaseta çewtî xerab Îro ev berhemdayî ku Kurdistana me hêja vala bû. Cê mixabin yê ku îro di vê sekna me de du xort li nav me tune ne. Xortê Kurd bûn qedexe li cehda Kurdî. Xort neman, milet nema, Kurdistanek bê milet ma. Ev tenê berhema van siyasetê û kiryarê çewt û xerab in ê ku xizmetê ne ji Kurdayetiyê re dikin û ne ji berjewendiya Kurdî re dikin. Cîgira Serokê ENKS'ê her wiha di axaftina xwe de rêgirtin û derxistina astangiyan ji aliyê asayîşa PYD'ê li pêşiya derbaskirina cenazeyên du şehîdên Pêşmerge ku li Şingalê şehîd bûbûn şermezar kir. Dabû du şehîdê me hêja û çeleng Ehmed û Şêrzad şehîd ketin. Cê mixabiniyê bû ku bi dehê saeta li ser rê hewacizê PYD'ê hatin sekinandin. Cê mixabiniyê bû. Gerek riya wan bi gulam û kêtê sor hatibe raxistin. Milet ji Dêrikê heta Qamişlo bi hezaran derketibû pêşwaziya wan bikin. Cê mixabiniyê bû. Xwestin ku îhana miletê me bikin. Xwestin ku îhana şehîda bikin. Xwestin ku îhana Encûmana Niştimanî Kurdî bikin. Bes em dibêjin na û hezar carî na ji van kiryara re. Em ti carî me serê xwe ji dijmin re netewandiye, em serê xwe ti carî ji van kiryarê çewt re natewînin. Û paşeroj ji vê encûmanê re ye, paşeroj ji miletê me re ye. Em gelkî zanin, ji dengê azadiyê ditirsin, ji dengê rastiyê ji ditirsin, ji dengê ragihandinê ditirsin, ji milet ditirsin. Dixwazim deng destê xwe deynin ser devê milet, bes ti carî îrada mileta nayê şikenandin. Miletê Kurd her berdewam e. Piştî ku Fasla Yûsif axaftina xwe bi dawî kir, Çekdarên Asayîşa PYD'ê li gel hin alîgirên wê partiyê êrîşî xwepêşanderan kirin û pevçûn di navbera wan de derket û xwepêşandana ENKS'ê hat belavkirin û avahiya encûmenê dorpêç kirin û hejmareke xwepêşander girtin û piştî çend demjimêran ew serbest berdan. Ev demeke li Rojavayê Kurdistanê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê dest bi xwepêşandanên berfireh kiriye. Û piraniya xwepêşandanên wan ji bo nîşandana nerazîbûnê li hember biryara leşkeriya bi zorê û girtina siyasetmedar û xortan û ferzkirina aydolojiya xwe li ser xelkê û rêgirtin ji çalakiyên azad ên sazî û partiyan re. Tevî ku di demên derbasbûyî de ji ber beşdarbûna wan di xwepêşandanên ENKS'ê de gelek xort ji aliyê hêzên asayîşê ve hatin girtin û alîgirên PYD'ê Li dijî xwepêşandana ENKS'ê derketin kolanan. Lê bi girsî xelk tevlî xwepêşandanên ENKS'ê dibin. Her wiha ENKS'ê plan dike li Ewropa jî xwepêşandanên mezin li dar bixe û dengê nerazîbûna xwe bigihîne saziyên navdewletî û rêxistinê mafê mirovan.